28 Şubat sala 1975 li gundê Hüseynik a girêdayî ser navçeya Liceya Amedê ez hatim dinê. Îro di ser rojbûna min de 45 sal derbas bû. Me 45 sal derbas kir, em daxilê sala 46 dibin. Di 45 salên derbasbûyî de gelek rojên xweş û bi êşî me derbas kirin. Hêvî dikim di pêşerojê de rojên xweştir û geştir bibin para me hemûyan. Lê xwe bitefînin.